وارا پرخودرس پودکسته. İletişim yayınları bi kovaru kitabên xwe bi ansiklopediyên xwe li Tirkiyê weşanxaneyeka bi nav û denge. Va weşanxaneya ji salên 1980 vir va li ber xwe dide ku li vî welatê lê nexandî û nîvxandî pirin îşê xwe bimeşîne. Salên 2010 li Stenbolê da pariyekî erzantir bibin min diçû ji şax û şûbeyên wê dikirin kitabên îletişim yayınlarî. Lê çiqas erzan dibûn jî pir biha bûn bo min kitabên vê weşanxaneyê. Min ew çiqas di kampanyayên erzaniyê da dikirin jî biha bûn. Bes bi hobî û hezkirinê dema min dest bi nivîskariyê kir, min heqekî da bihabûna kitabên îletişim yayınlarî. Min digot heve, pereyên kitaban nîvek bo nivîskaran, nîvek bo weşanxaneyê, weşanxane ancak xecizrarê xelas bike û li ser xwe bimîne. Lê hesabê min şaş bû. Nas dikin çend nivîskarên îletişim yayınlarî di sohbetên dostane da ji wan dibîsim ku xercî telîfa bo kitabên xwe standine $250. Nivîskarek bi salan xwe dide ber, bi ro û şev ser dişuxile, bi ew qas west û zehmetî kitabê derdixe û pereyê ku ji wê eserê qezenc dike $150 yan $200 û hew. Li vir îcab dike ku ez bibêjim di Tirkî da bi weşanxaneyekan nola îletişimê ku rewş wanî be, de îcarê hesab bikin rewşa nivîskarên bi kurmancî û bi zazakî dinivîsin çi ye. Bi çend nivîskarên Kurdan ra xeber didim evên bi Kurdî dinivîsin. Hinekên wan meşhûrin têra xwe û bi dehanin salan dinivîsin. Lê dibêjin me heta niha quruşekî qul jî qezenc nekiriye ji kitaban. Kî qezenc dike lê? Kî? Weşanxane? Piraniya weşanxaneyên Kurdan karên xwe wek wezîfeyeka millî dihesibînin û dibêjin ew etarî û ticarî nakin. Ew bi derxistina kitabên bi Kurdî vî zimanî ji mirinê xelas dikin û dibêjin ne hezkirina ji Kurdî be, ne meseleyeka millî be, ew tu vî karî nakin jî. Ne nivîskarin, ne weşanxane ne, lê kitapçı ne, kitapfiroşin evên qezenc dikin. Ji wan dipirsim rewşê, lê ew jî dibêjin bi tesîra sosyal medyayê xandin pir kêm bûye û kes kitabên bi Kurdî nakire û naxwîne. Belkî jî tu kes qezenc neke di Kurdî da. Her kes ji kok da di zirarê da ye belkî. Lê ecêb û enteresan, kitap li ser kitaban derdikevin bi vî zimanî, vî zemanî. Pir ecêb û pir enteresan.